Fîstîvala siyê ya tehînê û berhemên xwemalî ye li Amêdiyê. Di ev sala de zêdetirî 90 xîvetan hatine berhevkirin ku 26 xîvet bo aşên tehînê ne, evên din jî bo berhemên xwemalî yên cûra û cûr in û ew berheme jî hemiyên vê deverê ne. Pişikdarên fîstîvalê dene diyar kirin, ji bilî ku ew berhemên xwe difiroşin, ew van berheman bo xelkê dene diyar kirin. İnşallah fîstîvala jî berdewam bin. Ev fîstîvala sê ya çarê inşallah hişta baştir bîtin ji devera me û xelkekê me mifayî gelek jê wergirîtin. من ابا برهم مبخوية خموليا هنورن مثلا كتكت ميويجن كتكن ميويجن جيزن شو اللي توصل شربته هنورايا. افجي اكو بيجن كوري من دستيام كوري دستيام بخوية اويدي كريب حرفية مبخوية شكري يعني همي برهم خموليا ما شتكريني وأونينا. Sala siyê ev fîstîvala dihête gêran. Ev sala ji salên beriya niha berfirehtir û pir berhemtir bûye. Gelek tiştekê giring e. Ev rûke berhemê me yê xwemaliyê qeza Amêdiyê bûye brandek nûke di bazara cîhanî de tête firotin. Xelkek jî bîte palpiştek bûyî xelkê ku bişê zêdetir berhemê nav xwemalî û navxweyî întac kirin. Fîstîvala tehînê û berhemên xwemalî bû mawê du rojan li gundê Bêbadê ser rêya serekiya qeza Amêdiyê dê ya berdewam bît.